Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja bernameyeke din ji bernameyên Şeva Hicranê. Dîsa jî hewldana zeftkirina hindek ezmûn û tecrubeyên din. Vê carê li bin sîwaneya pirsên rewşenbîran, pirsên jinên rewşenbîr, jinên nivîskar, her wiha rewşa îroyîn û hewldana dîsa jî guvaştina hindek ewrên din da ku em bikaribin vê parzemînê av bidin, geş bikin û geşepêdanê her û her gurtir bikin. Bi xêrhatineke pir germ ez bêjim Seroka Hevbendiya Jinên Rewşenbîr Ahîn Mihemed bi xêr hatî. Sax be, kara Xwedê bo bî. Belê Ahîn ez pir kêfxweş im. Em yanî hindek tişta, hindek pencereyan em ê wilo hesab bikin em li cihekî bilind in û em temaşa dikin. Derdora me civatek heye, sazî dezgeh hene, rewşeke awarte heye. Êşên me, derdên me, kulên me, xewnên me, birînên me û hêviyên me yên mezin jî pê re. Em ê hewl bidin ew dîmena ku aniha min di wan pencereya dibînin, bixwînin. Her yek li gorî bîr û boçûna xwe, her yek li gorî asta xwe, her yek li gorî hişmendiya xwe. Lê pirsa pêşî a min dixwest em bêjin kilît. Jinên rewşenbîr, mêrên rewşenbîr, Ciwanên rewşenbîr. Yanî ev dabeşbûn pêwîst e yanî ya na? Belê em spasiya we dikin ser vexwendina me bernama Şeva Hicranê. Belê pirsa te gelek fikar yan jî gelek pirsa jî di serê mirovan çêdike. Yanî wextê ku tu behsa dabaşkirinê bikê naxwe wê çaxê em ê xwe winda bikin. Yan jî em ê weke herêkî em ê komekî xwe çêbikin. Wextê pirs dibê rewşenbîrî helwest gereke diyar bê. Yanî helwesta te çi ye? Çi ciwan bê, çi jin bê, çi mêr bê, çi kes bi emir bin ku emrê xwe tev de bi navê rewşenbîrî di bin sîwana rewşenbîriyê de derbas bikiribin, gereke yek vê pirsê baş tê de lê hûr bibe yan jî xwe kûr bike tê de çima navê rewşenbîr. Ji xwe kesê ku helwestayî diyar bê li hemberî bûyerên ku diqewimin, li hemberî jiyana ku niha em tê re derbas dibin, Gelek guherînên ku çêbûyî înçaxî ne ciwan, ne jin, ne mêr evna ji hev gereke veqetandin çênebê. Mirovê ku helwestayî diyar bê li hemberî gelek bûyerên ku tên jiyankirin wî çaxê ew rewşenbîrî bi xwe ye. Yanî wî çaxê hinek hedef jê re dibin gereke hin hedefan deynin pêşiya xwe ku karibê xwe zelal bikê, derdorê xwe zelal bikê, karibê ji devêla hezarê kesan jî biaxivê. Zimanên kesê ku tu neyî dikarê di riya wî wî kesî re tu dikarê xwe îfade bikî. Çi jin bê çi mêr bê yanî ez dibêjim ku wextê ku dibêjî wele jinên rewşenbîr yan jî zilamê rewşenbîr ya jî ciwanê rewşenbîr ji xwe ciwan hêza xwe ji wan kesên mezin digirê. Dema ku bînê windahiyek yan jî belavbûnek di nav wan kesan de heye helbete wê ew însan sis bimînê yan jî wê di nav hejekê de bimînê. Ew hejayî na jî dibê ku sibe dist be ji vê rewşenbîriya xwe jî aciz bibê û xwe paş ve jî bikêşê. Em ê nikaribin nifşekî nû yanî pêleke rewşenbîreke nû em ê ava bikin. Wî çaxê em ê xwe rastî ew bikin, temirandinekî bikin, vemirandinekî rewşenbîrî bikin. Û ez bawer im ev rewş jî gelekî vê dawî li Rojhilata Navîn ev tişt çêbûbû jî û bi taybet li bajarên me. Yanî her kesî digot ev rewşenbîr e, têrê nake, ez ê çima ji rewşenbîriyê heke û têrê nake. Yanî ti hêza xwe jî ji wan kesên mezin jî nedigirt. Ji bo em bikarin wê helwestê zeft bikin, em bikaribin wê helwestê şirove jî bikin. Gelo pêwîst e yanî wexta ku em bên û behsa helwesta rewşenbîrane ya ku wisa xwe destnîşan dike. Helwesteke ji cihekî hatiye, ji demekî hatiye yanî û xwe derdibire, xwe dibêje, xwe radigihîne. Di vê kêlîkê bi xwe de, kêlîka Rojava mê destnîşan bikin. Ew helwest hetanî kîjan radeyê em dikarin wê helwestê bibînin yek û helwesteke bi pênaseyeke rewşenbîrî xwe dibêje. Ne helwesteke mesela bibêjin ku bi filan helwestê bi girêdayî bêvan helwestê bi girêdayî. Bi tenê em dikarin wek têgeh rewşenbîrtiyê jê zeft bikin. Bi tenê helwesta wî kesî bi ku rewşenbîr e. Wextê ku em behsa rewşenbîr dikin jî ji xwe çi tê bîra me yekser însanekî piçekî ji civatê bilindtir yanî nerîna wî kûrtir hin tişta di ziraviyê xwe de jî dibînî. Yanî ew rewşenbîrê ku ez bêje wela ez ne ez ne girêdayî ti kesî me ez ê karibim serbixwe karibim tişkî bikim. Tamam tu serbixwe yî jî tu karî xwe bigihînî milê xwe yî civakî jî. Tenê rewşenbîrî wela tenê ez ê di malekê de jiyan bikim, tenê ez ê binivîsînim, tenê ez ê ji bo tiştekî binivîsînim têrê nake. Wî çaxî tê xwe ez nivîskarek im ji xwe re dinivîsim. Yanî ez ezîtî yanî xisûsiyeteke wî heye li gorî xisûsiyeta xwe xwe dike rewşenbîr. Lê rewşenbîrê ku em dixwazin, rewşenbîrê ku em te behsa helwestê kir. Helwesta wê xwe gereke ji nav civata xwe derxe. Civaça civata yê çi jiyanê dike, çi dixwazê. Madem kî tu dibê rewşenbîr, rewşenbîr mûmek e. Dike ew mûma ku tu vê bixî, tu yê çiqasî karibê wê xelkê li xwe kom bikî, tu yê wa bironî bikî. Tu yê çiqasî karibê wî kesî rakî. Tu yê çiqas karibê şagirtên xwe çêkî, kesên dû xwe çêkî ku karibin riya te jî bişopînin hebê. Ma rewşenbîr tenê nemaye ku em serokekî hilbijêrin yan ew ê. Ew bi xwe tê bê rêberê wê civakê. Tê karibê wê civakê bi rê ve bibê. Ew helwesta te hem civaka te şiyar dike hem derdora te jî tê parastinê bi wê ewa te. Ji ber wê yekê yanî rewşenbîr wextê ku bêje wela tenê ez rewşenbîr im bi nav yanî fe'l fe'lê wî tune bê tişkî wî yanî nexê meriyetê de ew nabê rewşenbîr. Em nikarin navê jî bêjin rewşenbîr. Ew wî çaxê ew kesek ji xwe re ye. Kesek ji tenê ji xwe re kar dike, kesek dikare navê xwe derxê. Yanî di vê derbarî de rewşenbîr helwestayî gerek e ji milê civaka wî de. Civaka wî çi êşê dikişîne, civaka wî çi tiştê bêr dike, ciwanê wî gihane çi astê. Xwedî xwedî li wê êşê derkeve. Xwedî li wê êşê derkeve. Wê êşê derbibire, wê êşê ragihîne, wê êşê bibêje û di wê di wê çarçeweyê de jî yanî çimkî şahidê bûyerê bi xwe ye. Helbet ku ziraviyê dibînê nexwe şahid e û gerek e bûyerên rojane jî derxê. Yanî rewşenbîrê ku em niha karin rewşenbîran bêjin wala rewşenbîr kengî ewayî xuya ye ku rewşenbîr e dema ku bûyerek çêbibê û karibê serê hakim bê. Karibê wê bûyerê ji her kesî re bêjê. Yanî mesela şerek li vir tê qewimandin. Guherînek ji kok ve li vir tê guherîn. Ew rewşenbîr wê çiqasî karibê vê civakê rawestînê, bihêlê aramiyek têkevê navber de. Nehêlê gola koçberî çêbe yan jî. Eynî eynî em bêjin pirsgirêkên ê civakê, êşên civakê, derd û kul û hesretên, birînên civakê. Ez wek rewşenbîrekî ez bi çavê xwe lê temaşa dikim, bi çavê xwe derdibirim li gorî asta xwe û li gorî ûjdan û exlaqê xwe û berpirsyariya xwe li hemberî xelkê. Û ez nivîskarekî kurd im jî. Baş e. Pêwist e ji min bê xwestin ku derbirîna min û ew pirsgirêka a ku me got ne pirsgirêk e, pirsa exlaq û ûjdan û demîr û Pêwist e ku bi ser aliyekî siyasî dihere û wek hinka be ya em bibêjin ew helwest pêwistî cegirdariyê yî ku tu bikaribi rastî xwedî li xelkê û êşa xelkê derkeve, xewna xelkê. Ê belê ma wextê ku tu bêjî rewşenbîr, wextê ku te milê tişt ta te çend ta ne, te çend ta kişand yan jî carna em hersî taya digirin, em hersiya dirêsin. Ê ew rêsandin ku tu tenê bi takî bigirî tu nikarî va herdu milê dijî tu ji xwe re takî xurt çê bikî. Wextê rewşenbîr xwe da milekî siyasî yan jî partiyekê yan jî ew wê çaxê em nikarin ne alîkariya me bike ne ez jî dikarim alîkariya wî bikim. Wê çaxê wê ew ê xwe tenê bê yan jî bûyerin pê re çê bibin wê karibê derbirînî. Wê tenê êşa xwe, birînên xwe yan jî çend kesên dora xwe. Lê wextê ku ez bêjim. Ev tayek e û ev jî tayek e, ev jî ez we hersiya bihûnînim. Wî çaxî di behsa ciwanê vê civakê dikê, di behsa pîr û kalê wê dikê, di behsa jinê wê dikê. Ji bo ku kesê hers ê ku êşê dikişîne ev hersî ne. Zarokên vê civakê ne, ciwanên vê civakê kesên ku nû guhayî dixwazin jiyanê fêm bikin û kesên bi emr ku hêviya ji van kesa dikine. Wextê ku tu nebê ev rewşenbîr vî warî di xwe de nebînê xwe di vî xwe di vî ciyê de cî nekê nikarê bibê. Yanî wî çaxî partiya em alî min nake yan jî saziya em alî min nake yan ez jî bi kêrî wê saziyê nayê. Wî çaxê rewşenbîr dema dikeve nav saziya xwe de çavê vê saziyê vekê ku bêjî civakek heye, êşek tê jiyankirin heye, birînên hene hîn nehatine dermankirin, gereke çavê wê saziyê li van tişta vekê. Yan ji ber re çavê xwe yekcar bigirê û nebêje ez rewşenbîr. Ana îcar li vê parzemînê em ê bibêjin dîsa li Rojava. Em çawa dikarin îca vê bareyê wek haletê zeft bikin û pêşkêş bikin û bibêjin em ana munaqeşe dikin lê tişta ku li ber dest e, tişta ku li ber çav e, tişta ku em dibînin û wexta em bên vê pênaseya rewşenbîr jî şirove bikin û biçesibînin û kûrtir bikin tiştekî wisa di jiyana me tune. Yanî tiştê ku heyî siyaset heyî, rewşenbîrên bi ser aliyên siyasî ve. Rewşenbîrên gelek cara jî em bibêjin girêdayî girêdayî gotina siyasetmedaran. Yanî aniha îca em dikarin hîna berfirehtir jî bikin. Wilo çawa çêdibe? Ê wela ez bawer im siyaset beşek ji jiyana civakê ye. Yanî em nikarin bêjin wela filan kes û yan filan kes ê bi siyasetê girtiye û bi riya siyasî dikare ew ê civakê çareser bike. Ê mane ev siyaseta ku îro tu behsê dikî, ev siyaseta ku te xwe kişandiye bi ser xwe de, mane ev siyaseta civakê ye. Ew gotina te bi xwe siyaset e. Yanî tu nikarî bêjî wela ez ê milê siyasî ve yan jî civaka xwe çareser bikim. Siyaset ew e ku tu xweş vê civakê birêxistin bikî. Siyaset ew e ku tu xweş bi ware rojane biaxivî. Her roj tu grûbek civakê bînê tu bi ware biaxivî. Tu wek pêlekî we'î nava de tu ava bikî. Yanî ana a ku siyasetê birêvebirina vê civakê dike. Baş e. Karê rojaneyî pirsa rêxistinî ye. Ew erkên xwe her yek li gorî berjewendiyên xwe, berjewendiyên kesên ku bi wan girêdayî, wan berjewendiyan hewl dide sûdê jê werbigire, hewl dide biçesibîn, hewl dide qada wê berfireh bike, ew karê xwe dike. Yanî mebesta min ne em bên filan kesî rexne bikin, bê van kesî ne ew e. Em behsa pênaseya rewşenbîran dikin. Baş e. Ew heta kîjan radeyê mebesta min her ev e. Heta kîjan xwedî wê kesayetiyê yî. Xwe kesayetiyeke rewşenbîrane ku di kêlîka pêwist de xwedî helwest be, ew helwest jî helwesta ûjdan û demîr û exlaqê rewşenbîrane be, ne terî be û ne jî hustixwar be li pêşberî aliyên siyasî. Belê, ma ji xwe ku wijdanê mirov hebe, wî çaxî wê kes nikaribe te bikişîne ya bi alîkî de yan jî çavê te ser hin bûyerên ku çêdibin bigire. Ji xwe helwesta te li wijdanê te safî bê, zelal bê, bê hejandin bê. Yanî ew ewa te neyê hejandin, wela ez werim filan kes rewşenbîr hatiye cem min rûniştiye, bandor li me hatiye kirin. Temam bandor te hat kirin ew qasî tu ne xwedî ew î, ne xwedî sîqetî bi xwe yanî ew qasî sîqeta te bi te nayê heta ku hejandinek vî kesî bi te çêkir. Gerek e tu yê hişyar bikî, ne ew te hişyar bikî. Madam kî wijdanê te heye, helwesta te zelal e, tiştek ji te kêm tune ye, çima bandor bandor te tê kirinê. Yanî ku ev na ev kesê ku rewşenbîr xwe dûrî van tiştên xîlafatên di navbera rewşenbîra de yan jî xwe dan pêş. Yanî ev kesê ku gelek cara divê em rewşenbîrê ji bo xwe bidine pêş. Yanî xwe dûrî van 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 bûyera bikê wê hîn jê re baştir wê hîn tiştan bêhtir bibînê wê kûrtir jî bibînê wê dûrtir jî bibînê. Wî çaxê wê nikaribe kes wî zeft bikê wî bikê ji xwe re alî. Erê ji xwe ana mes munaqeşa tê kirin viya û ana em bibêjin partiyên siyasî hetanî radeyekê nakokiyên wan ne hem îdeolojî hem fikir hem jî pirsên rojane yên yên jiyanê. Dibê hela me ev fêm kir. Lê hindek tişt hene ji rewşenbîran tê xwestin. Ne karê siyasetmedaran. Mesela pirsgirêka ziman. Baş e. Pirsgirêkên afirandinê, çapemeniyê, kovargeriyê, ragihandinê pirs pirsê mejiyê û rewşenbîran e. Yanî tu meselen li kolanê ne şert em bibêjin yek ew qasî em bêjin dagirtî be heta bibêjin. Mesela anê bêjin me fêm kir ser siyasetmedar li hevdû nakin. Ê va rewşenbîra çi ye? Ev çima 3-4 alî ne? Pirsek pir normal e yanî ji xelkê re. Wala wê çaxê dibe ku grûpê wan ji xwe ji berê ve heye. Helbet te jî dibe ku dehm. Yanî meselen belkî dibe ku ne rewşenbîr in bin jî. Ji bo hinek saziya berjewendiyê xwe biqedînin, hin kes kom kirine bi navê rewşenbîra dabine pêşî. Dibe ku ji bo weke xerabiyekê yan jî leqandinekê bixine cîkî de dibe ku hin Yanî em nizan yanî em naxin ser ew ê bextê xwe de jî ku hin kes hatibin bi cîkirin ji bo ku karibin tehdekê rewşenbîriya vir jî bikin. Serê bitammirînin. Helwestê lawaz bikin. Helwestê lawaz bikin yan jî belawelebûnekê jî têxin nav rewşenbîran de. Erê yanî yanî bila bê mewqif bin bera bi xwe dakevin. Xwe dakevin û ez ê tenê şeveke helbestê ji hinek kesa re çêbikim û ez li hemberî wê na jî bêjim wela filan sazî jî baş karê xwe ranabê, filan sazî rewşenbîrê wê niza çawa ne, girêdayî partiyekê ne, ne girêdayî me ne. Yanî dibê ku hin belawelabûn ji hin kesan bi zanebûn jî dibê ku were kirin. Ji bo rewşenbîra. Wek serencam dawiya dawî jî hindek tişt dîsa jê dubare bike meselen ji xelk ji rewşenbîra tê xwestin. Meselen bêjin berjewendiya netewî ji bo yî kesibandina wê fikrek rewşenbîrane ye, felsefî ye. Ev yek. Xetên sor yên me çi ne? Ma ez vê rewşenbîr bikarim destnîşan bikim. Kongreyek netewî. Ne, ma ez vê rewşenbîr derbasî rihê wê bibim. Em bêjin ewlekariya me. Ev çîrokana ji dervê ca pirsgirêkên afirandinê ne, ê nivîskariyê ne, ê ziman e, ê xeyalên ew ji derveyî vana gişa meseleyên hest û Evana yanî tiştê ku gerek em pê mijûl bibin rojane. Helbet em bûyerek tê qewimandin divê em pê mijûl bibin. Yanî îro pêwîstiya me te behsa kongreyeke netewî ji bo Kurda te kir. Yanî kesên ku îro gereke xwedî daxuyanî bin, xwedî mewqif bin, li kolanan hişyarkirin ev karê rewşenbîra ye. Ne karê wela yekî ji mala xwe derkeve, dayikek bê yan jî bavek bê rabê wela kongrek netewî lazim e yanî pêwîst e ku em pê kom bibin. Yanî hîn girêdanek li vir bi xwe jî çênebûye. Madam kî tu dibêjî wela her çend rewşenbîra a xwe girtî, yanî gereke destpêkê kombûnek li vir jî çêbê. Kombûnek vir çêbê, bigihine çend biryara, pêwîstiya îro ev xak yanî ev erd, ev netewên vê derê pêwîstiya wa bi çi heye, gereke wî çaxî ev rewşenbîr ew xwedî va biryara bin, ew karibin hin xalan binivîsîn ku karibin yanî her kes xwe tê bibînê. Xwe tê bibînê çi netewên li vir jiyan dikin, ciwanan xwe nav xwe bibînin, jinan nav xwe bibînin. Her kesê ku karibê vê civakê rabikê ew yanî ev rewşenbîr gereke van xalan rêz bikin û pêşkêşî hin kes in ku karibin vê kongreyê yan jî li her derê dî ku kurd lê heyî pêşkêşî wa bikin. Ev mewqifê me ye. Ev bêjin ev mewqifê me ye. Em daxwazên me ev in. Daxwazên me ev in, pêwîstiya me bi kongreke awarte jî heye. Her vê pirsê jîndar jî bihêlin. Her her yanî ne tenê wela demekê ez ê tenê propagandaya vê bikim yan jî ez ê çend cara ez ê di bernameya yan jî di rojnamevaniyê de ez ê hin cara derxim. Divê her û her li bîr bixin. Ber ku civak çawa ye hefteyekê xwe ji bîra dike. Dur çend roja ye ji ber bûyerên jiyanê zehmetiya ku di jiyanê de dikêşin her car xwe ji bîr dike. Her car li bîr bixin. Vî miletî geş bikin. Bira min îde milet bi xwe re bê ser piyê xwe. Dawa vê kongreyê bike. Yanî berevajî vê jî gelek caran tê gotin ku esas wexta ku ku em bêjin zemînek ji bo diyalogên siyasî ji bo wexta ku çêdibe gelek caran wisa tê gotin. Dibêjin ya yanî rewşenbîr bi xwe zeytê li ser agir dikin ji bo ew zemîn peyda nebe. Ew bi xwe çîroka xera dikin. Yanî nimûne di mejiyê kurdan de û di rihê Kurdistanê de ev nimûne pir in. Yanî di şerê birakujiyê de her yek li aliyekî sekinî bû, her yekî jî wexta bi kurd kurd dikuşt wan jî pê wisa. gurtir dikir. Yanî ev ev wê pênaseyê hinkî şêlû dike. Yanî rol rola a rasteqîna a ku gerek te destpêkê te behsa helwestê kir. Ne? Yanî a ew mê çawa zeft bikin, mê çawa berhev bikin, mê çawa gur bikin, mê çawa biçesibîn, mê çawa kûrtir bikin, rehê wê çawa daçikîn. Ji xwe baweriyeke me ji mêj ve heye û gelek kurdê me jî vêna bawer in û bi taybet rewşenbîr yanî hey ew ser wê gotinê belkî di mêjî wa çandî û ji her kesî re jî dibêjin ev şaştiyeke herî mezin e. Kurd nabin yek, tu carî em azad jiyan nakin, her û her wê tim şer çêbibê. Ev na ça çi dikê? Te got şêlo dikê. Ew biryara gotê nû bikê yan jî guherîna tu di nav xwe çê dikê çawa dikê hin va gava paş tavêjî. Pirtûkên me yê berê de gelek cara di nivîsan de, di gotaran de, di her dera de em vê gotinê di nav wa gotina de dibê ku ne zindî jî ji te re bêjî bes ji te re dilemihînê yanî. Dibê her û her wê kurdilo bimînin, her û her wê ewa wa nabê yek. Na, yanî ez bawer im ku tu baweriya xwe hinekî dî ji xwe bibînî, tu vê gotinê hinekî li paş bihêlî, tu bikê erşîfa xwe de, tu dikarî jê fêde bigirî, tu jê sûdê bigirî, tu serê hin tiştan nû ava bikî. Temam ew tişt nebû di demekê de rast bû. Wextê ku kurda baş hev kuşt, dibûne destek ji xeyrî xwe re, destê xeyrî xwe digirt, ew hêza xwe nedidîtin. Dikarîbûn bi salan jî wêne dom bikin. Lê em gerek em bêjin her car car însan çavî vedibê tiştna re, derdor xwe dibînê. Rewşenbîrên cîran dibînê, mewqifê dibînê, dibînê ku çawa xelk azad jiya dikin heta demekê xwîn rijandin jî bes. Yanî ew wextê ku vê baweriya xwe bi xwe bînê û bê ew gotin heta derekê bes ez ê tiştekî nû ava bikim, temam ne bi tenê bi rewşenbîrekê ava dibê. Wî çaxî bi komeke civakê jî ava dibê. Yanî komek kesên zana ji nav civakê derkevin van Hîmna nû, kokekî nû. Çanda wê civatê jî nû dibe. Erê çanda wê nû dibe. Asoyên wê jî berfireh dibin. Rast e. Dê hin kesên din jî xwe xelgorê xwe li te kom bike. Tamam va min gavek avêj serkeftî bû. Ez ê gavkî din jî bavêjim. Lê bera gava min ji min yanî bawerî bê ji her kesê dî re. Ku ez ê karim gava siya jî bavêjim. Lê dema wextê ku tu ciyê xwe de bê û tu bêjê wela em tu carî nabin yek. Û ez ê dîsa rabim gotareke kevin vekim û ez ê dîsa wê gotarê bixwînim li mala xwe rûnim, têrê nake. Û te nikarî bidê pêş. Yanî gereke e helwesta va rewşenbîrê me helwestek helwesta xwe nû bikin. Wijdanê xwe dîsa hey wijdanê wa paqij e, ez nabêjime te ne. Lê helwesta xwe gereke nû bikine. Gereke bêjin wela temam demekî me ev jiyan dikir. Lê em dikarin jiyana xwe hinekî berfirehtir jî bikin. Em karin hinek tiştên çandî, civaka me afirandî em wa ji xwe re bikin destek yan jî me re bine alîkar em gavekî xwe nû bavêjin. Ciwanên me ne ciwanên berê ne. Berê em bijin nav Kurda de xwendin ne li pêş bû. Çi li pêş bû? Dengbêjî li pêş bû. Çîrok li pêş bûn. Kesekî di nav va gunda digeriya dengbêjî digot, bîrên ku li derekî qewimiye dikarê ji wa re gotibaya. Lê niha hinek tişt pêş ketine. Her kes diçê dixwînê, her kes gavna nû tavêjê, her kes îde van tiştan dinivîsê. Dinya bi xwe jî biçûk bûye. Dinya bi xwe jî biçûk bûye. Em her kes em dikarin îro li vir bin jî em li derekî dîn bînin bê kesin dîn çi dikine jî. Erê. Yanî ne mumkin e ku tu van tiştan nebînî. Ne mumkin e tu bînî ku bajarek li hem rix te ye belkî du saeta dûrî te ye xwe ava kiriye, her tiştê xwe xurt kiriye bi sedê sala Yanî jê re bibe şaristaniyek. Çima tu wî tiştî tu xwe nabînê yanî. Wî çaxî çiştek kêm e yanî. Ayîn mesela bi dijî heye. Yanî em bibêjin wexta ku ji xwe ev ên ku em behs dikin rewşenbîr em ji xwe ne li ezmana dijîn. Helbet. Li erdê ne û li civakê de nijîn. Ê ku mane li civakê. Em ew tiştên dîtir em gişî deyn aliyekî lê civak, em bêjin civak, wexta em behsa civakê her tişt tê de heye. Yek ji wan rola jî mesela rexnekirinê ye. Çavê rexnegiriyane ku bikaribe diyardeyan û diyardeyên civakî bi berfirehiya xwe bixwîne, bikaribe lawaziyan zeft bike, çewtiyan zeft bike. Ji bo berjewendiyên wê civakê bikaribû wan bigihîne, rexne bike. Tişkî wilo heye di jiyana me de. Wela di jiyana me de vê dawiyê pir bûye. Dibe ku hebû jî lê me nedît. Lê vê dawiyê baş bûye milê me yê rexnegiriyê gelek pêş bûye bes çareseriya wê jî tune. Ku li hemberî wê wextê ku ez rexne bikim civakê yan jî ez kesin derdor ku xwe dane pêş ez wan rexne bikim ez ê gereke di hundirê xwe dibêjim ez ê çiqasî karibim alîkariya wê jî bikim hevê. Wextê ku alîkarî cem min tune bû çaxî ne ji heqê min ez kesekî rexne bikim. Civaka min e. Diya min e, bavê min e, xwişkên min in, mamên min in, metikên min in. Ma hev e. Eşîreta min e. Ev ne ne. Ku ez wana rexne bikim ez bibêjim wela çênebê te ev xanî li vir ava kir gereke berê wê li tavê bana. Çima te ev xanî xira kir? Tamam ê çima min ev xanî xira kir? Gerek ez bêjimê de gereke berê li tavê jî bana. Li berê li tavê bana ji bo ku zivistanê jî te germ bikê û havîna jî ewa te bê. Yanî wek qubleta te bê, tu riya xwe, tu roja xwe pê ew bikê. Ê ku gereke çareseriya min tune bê, wî çaxê ez nikarim rexnegiriyê jî xwe pêş bixim. Tenê em kurd in hema em rexne dikin, em loma dikin, loman dikin, loman dikin û gazinan dikin. Ê ev gazinê me heta kengî? Belê ew çanda gazina li ba me berfireh e. Vê dawiyê gelekî jî bûye. Tema ez ê gazina bikim, ez ê gazina bikim filan keso ne baş bibînim, filan kes ne baş bibînim. Tu bi kêrî vî tiştî nayê, vî kêrî tiştî nayê. Ê temam tê karibê alîkariya vî vî filan kesî bikê. Tê bi dirê li vê gazinê bigirê. Tu jî destê te hene, nigê te hene, ew jî destê nigê hene. Mêjiyê we her duyan jî heye. Tê çiqasî karibê wî hişyar bikî. Tê çiqasî karibê alîkariya wî bikî. Tê bêjê de ev riya ku tê tê re çê rast e, careke dî tê de bifikire, dibê ku ev riya dijî rast bê. Her du riya jî tu dikarî herê. Wext bi te re heye, dem bi te re heye. Yanî dema ku îro mer heye, dibê ku sibe bi dest me nekevê jî. Inca ez dikarim hişyariyekî wilo bidim. Belê. Ahîn min dixwest ez ez pirsa çi bû a komîteya wêje? A wêjeyê ne? Komîteya wêjeyê. Ew yanî wek agahî mirov çi dikare derbarî wê bibêje? Komîteya wêje kete sala xwe yê duyemîn Belê. hatiye avakirin li vir li Rojava. Belê hebû yanî berî wextî hebû lê weke em nav belavbûnekê de jiyan dikir me digot erê na ji ber ku xebatê ziman jî me dikir me nikarîbû em gelekî xwe di nav de kûr bikin yan jî rewşenbîra ev girtibûn nav xwe ji ber ku nivîskar nava dihen Helbestvan nava dihen. Lê ne tenê jin in ne? Ne tenê jin in helbete. Ji bo min çi dû derxin meselê. Na na. Jin û mêr in. Ev du sala yanî hema bê kom bûne navendê me nû hatiye avakirin. Di vê komîteya wêjeyê de çi kesên nivîskar, çi kesên helbestvan, çi kesê ku projeyekî wa hebe riya xwe me dixe. Yanî ew projeya wa yan jî nivîsa wa tê xwendin komîte heye. Karibê serê bisekinê. Wî ça piştî ku berhem tê xwendin bi kesê ku nivîsandiye tê nîqaşkirin. Nivîskarê wî re tê nîqaşkirin. Ji bo çapê yan? Berê tê çapkirin jî. Ji bo çapê. Ji bo çapê. Heger hat hilbijartin. Heke hat hilbijartin. Ew berî wêna jî dibê ku wîna di hin ber çavan re derbas kiriye, hin hevalê wî bin alîkariya wî bikiribin. Lê rewşa dawî tê cem me komîtê. Komîte careke dî Kurdî yan erebî? Kurdî jî heye û vê dawî jî erebî jî Çap. Na çapkirin ji xwe ji her du aliyar heye, kurdî erebî heye. Dibê ku zimanên demê pêş de zimanên dî jî hebin yanî kesên ku pirtûkê wan hebin dikarin. Lê weke komîte niha ê ku berheman dixwînin komîta erebî heye û ya Ya kurdî heye. Vê dawiya erebî hat avakirin. Yanî di di mesela komîteyê de, komîteya ku biryarê dide, hetanî kîjan radeyê meselen yekî nivîskar dikarî jê piştrast bibe ku yanî komîta nirxandinê ji xwe baweriya te dixwe. Yanî ez ê bêm zê pirtûka xwe bidim komîteyê. Li wir ew ew mesele wilo we çareser kirî? Temam ji xwe ev na wextê ku kesê nivîskar tê bi komîtê re yanî karê Komîte ne veşartî ji xwe. Na na tişkî me veşartî tune. Em ê pê Carna di van çîrok me me di komîtê veşartî çê dikin û biryara didin û Na piştî îca bûngê hev dikevin. Na tişkî wilo tune. Wê were komîte hemî jî dikarê pê rûnê. Yanî ew wî çaxê ê nivîskar û baweriya xwe çiqas hebê wê carekê were xwendin. Divê ku weke. Ji xwe re tecrîbe jî bînê bê ka ev komîteyê çiqasî karibê alîkariyan bike. Lê heta derecekê em jê re dixwînin. Wek teqrîr raporayê jî em derdixin. Em jê re dibêjin jî va di van ciyan de meselen di filan rûpelê de yan jî di filan mijarê de. Xwezka wilo ba wilo ba. Xwezî wilo ba yanî em alîkariya wî dikin. Em yekcar nabêjin wela gereke tu bê vê got yanî vê nivîsa got di vê rûpelê de dayniya tu rakî. Yanî dibe ku ê wî na hestên wî wî tiştên dîtibin me nedîtin. Belê û wexta hûn çap dikin hûn pişt navî çap dikin? Weşanxane heye. Navê wê? Şilêr. Şilêr. Şilêr heye. Bi navê weşanxaneya Şilêr. Şilêr. Yanî ev komîte a wêjeyê dibe komîteya rêvebiriya weşanxanê jî yan? Na, niha weşanxane wê girêdayî saziyê me yê rewşenbîrî tevan bê. Yanî ne tenê girêdayî me bî. Meselen nav rewşenbîra de jî dibê ku pirtûkên wan hebin. Yanî saziyê me yê rewşenbîrî êdî ji dervî komîteya me. Ew na yanî ku pirtûkên wan hebin di nav grûpên wan de hat erêkirin riya yanî serlêdanê ji weşanxanê re dike. Yanî wî çaxê ku hatibê erêkirin tê weşandin tên çapkirin. Yanî tenê ne girêdayî me. Erê yanî ê nivîskar bi tenê destnivîsa xwe tîne. Destnivîsa xwe tîne yanî ji kîjan. Îşê wî ji tişkî namîne. Û tiştekî didênê nadênê. Yanî ji hejmara pirtûka wextê ku tê çapkirin. Tamam erê helbete. Heqdestê wî be. Na mesele ne mesela heqdest e yan ew yanî xayeta me ewa me ku pirtûk li Rojava çê bên ew kirin. Yanî heta demekê jî me dawa pirtûka ji derve dikir nedigiha. Ambargoya ku li ser Rojava hebû nedihişt. Yanî her tişt derbas dikirin. Yanî ji derziyê bigire heta carna dibêjin kum derbas dikir lê gon bijin kam pelekî spî jî derbas bikin derbas nedihat kirin. Vê ambargoyê gelekî tada kir. Li vir ji ber ku ziman nû hatibû destpêkirin, xwendekar mehtacî pirtûka bûn, xwendekar dixwazin tiştekî kurdî bixwînin. Ji dervî rojnameyê tune bû li vir. Ew jî rojnameyê heftiyê carekî derdiket. Yan jî li her derê jî nedihat belavkirin. Yanî li gorî derfetê me yê heyî hin bi hin hin bi hin me dixwest em heta ji me were em pirtûka çap bikin bigihê destê her kesî. Yanî mesele ne di mesela qîmetê wê yan nirxê wê de ye yê pirtûkê. Mesele ku her kes dikaribê bixwînê. Yanî her kes li mala xwe yanî li dera gorî pirtûkxaneyeke wî hebê, merceek jê re hebê. Yanî hemû sinifê pirtûka demê pêş de em bi hêvî ne ku li Rojava werê peydakirin. Yanî tenê ne ber ku di rewşenbîrê me vir de bêhtir giraniyê didine ser helbestê. Yanî ji helbestê wêdetir roman heye, çîrokên çîrok hene, destane hene, ev lêkolîn hene. Meselen li ser em bêjin li ser Rojava bajarekî çawa ye, li ser Şingalê bajarekî çawa ye, çi ol tê de tê jiyankirin, miletê wê çawa ye, erf û adetê wê çawa ye. Gerek e hîn bêhtir nivîskarên me yan jî rewşenbîrên me giraniyekê bidine van nivîsan. Tenê helbest têrê nake. Û di mesela belavkirinê de çawa çêdibe? Wala belavkirin wî çaxê. Hat çapkirin. Hat çapkirin, belavkirin ew jî. Ew jî davêjin mistewdeata û dimînin yan? Na na li saziya bêhtirî xwe tê belavkirin. Wî çaxê kesên carna saziyên riya xwe me dixin. Mesela bêje wala filan pirtûk negihaye me. Yanî yanî em bêjin ka ewa xwe deyne yanî weke meselen ewa xwe binivîsîne tu çiqas hejmarê dixwazî em ji te re bînin. Hûn difiroşin wan saziya yan hûn belav dikin belaş? Na tenê belavkirin e. Tenê belavkirin. Û di mesela hilbijartina pirtûkê de ji derveyî mesela komîtê yanî hetanî kîjan radeyê wilo şolê xal û xwarzê dimeşe? Wela heta niha tişkî wilo em bêjin nizanim yanî tişkî wilo nehatiye ji me re ku em bêjin wela ev pirtûk ne girêdayî me ye yan jî ne li gorî pîvanên me ne. Yanî ew pirtûk zêde nehatiye cem me ku ez bêjim wela hat û me refid kir yan jî Ne li gorî me ye, na hîn tişt kîlo nehatiye ji me re. Tiştê ku tên ji me re helbete bêhtirî xwe girêdayî bûyerên ku niha diqewimin. Dibe ku belkî saziyên dî weke pêre rewşê. Ji bo wê ez dibêjim ji ber belkî her kes nizanibe ka mesela yanî mîkanîzma wê çawa yî Na na pîvan Ji bo wê ez van pirsa dikim mesela gelek caran di bernameyê de gazina dikin bêm nikarin pirtûkê xwe çap bikin. Na na ti pîvan me nedanîne. Wextê ku me got komîtaya wêje nexwe wêjeya gelekî ye. Nivîsa vî gelî ye. Yanî ti pîvan me nedanîne. Dibe ku hin carna em bêjin wela ev pîvan nê me kurdan e. Tu dikarî hinek. Hinkî dî zelal bikê. Yanî ez nikarim wela cî de ji gavekê ez xwe biherim çanda Ewropa pirtûka xwe bi kar bînim. Helbete tiştek li vir jî heye yanî ew fikir ne ji wilo hat te gotenivîsî. Na hîn tişkî wilo me ti pîvan ji van tiştan re nedanîne. Û ser serîlêdan wilo bi dilê we yî yan ji bo çapê? Na na bi dilê me ye. Mijarên ku we çap kirine heta aniha. Tê bîra te wilo tiştek? Berê wala mijar heye ê yanî ê nivîskaran. Mijarên yanî bêjin roman hene mesela. Roman berê Menaf Osman heye romanek li ser yanî jiyana xwe jiyana ku tê de derbas bûyî yanî xweş min nexwandiye lê wilo weke naverok hinek tiştên bîra min. Ew bi xwe min nema xwand yanî ber ku me dît jî bes weşanxaneya Şilêrê wê çap kir. Mimkin heta ana çend pirtûk çap kirine? Heta niha pirtûk hinek hinek ji wan di çapa xwe yê duyemîn re derbas bûn. Hin ji wan jî çapa yekemîn bû meselen hinek pirtûk ji Kobanê hatin. Me bestam çend navnîşan li ba we hene, çend navê pirtûkan hene? Baş hebûn dor çilekî hebû yanî çilekî hebû. 40 heb, 40 navnîşan li cem me hebû. Hîn jî niha hîn jî çend pirtûkên din jî hatinin. Ji derveyî sazî û dezgeha îca mêbên mesela xwendevana çawa dibe? Yanî taybetî jî hûn beşdarî pêşengeha pirtûka jî bûbûn, li wir gerek peywendiyek wisa hatibe zelalkirin. Ha li vir baş e. Kesên ku dixwînin di Rojava de yanî em dikarin emir bidine wan ser sihîre ne. Yanî kesên ciwan van salê dawî niza hîn ji dema ku rejîm li vir bû ew qeysî xwendin bi van xwendekara yan bi van ciwana yan jî van şagirtan şêrî nake. Het heta jî tê însan dûrî xwendinê dike. Tenê tê şehadeyê bibê, tenê bixwîne ji ber bike hew. Yanî berî wî nadê xwendina pirtûka. Berî wî nadê heta jê dihat. Ji vî halî ve perdek reş berda ser. Yan jî jê re digot qedexe ye derbasî vî milê xwendinê nebe. Yan jî pirtûkên ku dihatin hilbijartin min biborîne pirtûkên xwarinê bûn, pirtûkên birca bûn yanî me ev tenê li sûkê didîtin. Yan jî vê dawiyê em bêjin li mektebeyê me hin pirtûk me dîtin ew Xwendin bi wî xwendekarî şêrîn nedikir. Yanî min biborin em vê jî bêjin gelek xwendekarên me hene hîn nizanin bixwînin. Diçûn tenê wê bi navê xwe şehadekî bistînin gelek ji wan ez ê bêjim yanî ne hemî jî ji wan xebînetê yek behsa her kesî bikê wele her kes nizanê bixwînê. Yan jî xwendina wan ji bo pirtûkê vekê sebra xwe pê bînê yan jî wextê xwe pê derbas kê jî tune bû. Yanî gihabû wê dereceyê ji loma wextê got pêşangeha pirtûka de hin xwendekar me dîtin, ne ku me nedîtin lê bêhtirî xwe me kesê bi emir dîtin. Ser sihîre. Ser sihîre me dîtin. Yan jî kesên dihatin bes wela em hatine tenê li pêşangehê binerin. Yan jî bala wî pirtûk nedikişandin. Bala wî na ew nedikişandin. Yanî ev na xwendekar gerek e di wê pirsê dixwe bike yanî çima Cîlê berê me xwendinê ve girêdayî bû. Cîlê berê me dikarîbû piştî xwendina xwe pirtûkekî jî çêkê. Qey ez nikarim ew hêz min tin in. Yanî ku ez pirtûkekî çêkim yan jî ez karibim binivîsînim. Yan jî ez pirtûkê filan kes bixwînim. Ez karibim şaşiya tê dibînim, rastiya tê dibînim, belkî ez xwe jî xwe tê bibînim. Yanî ji bo xwendekarên me dibê ku hin nû hişyarî tê kirin yanî pirtûka bixwîne. Rastî rewşenbîrê me ji ber kî di vî alî de gelek ji wanan texsîr nakin. Î de berê em bêjin ji milê zimanê kurdî ve qedexekirin hebû yan jî nivîskarê ku pirtûka xwe dinivîsî pirtûka xwe dihiland nikarîbû derbixê. Ê niha derxistiye. Çap dike jî û derfetî wî çêbûye ku ku rehet jî bixwînê. Lê hinek xwendekarê me ne li gorî zemanê xwe. Ana ji şilêr cihê wê heye? Yanî xelk dikarin herin wir pirtûka bibînin, bikirin. Û li wir em bibêjin we di nav xwe de munaqeşa wisa kiriye ku em bibêjin serencama Yanî zimanê me bi xwe serencama qedexekirinê, winpêkirinê û gelek cara kuştinê yanî hewcedarî ne yanî helwesteke em ê bêjin regezperest yan jî şofînî na. Yanî hewcedar e. Bi di nav xwe de munaqeşe kirî ku gerek em giraniyê bidin kurdî. Kurdî hewcedar e, gerek di gelek mijaran de. Kurdî beşdar bibe, kurdî bikaribe, pirtûkxaneya xwe ava bike bi awayê ku sibê ev nifşê nû mezin bibe bikaribe pirtûka dora xwe bîne û jiyanê fêhm bike, evînê fêhm bike, mirinê fêhm bike. Helbet ji xwe hest bi kurdî çiqa werê nivîsîn, werê xwendin weke miletekî kurd jê re gelekî baş e. Lê gelek nivîskarên me hene ji ber ku di zimanê erebî de tenê hakim in, mecbûr in bi erebî binivîsînin. Lê dîsa jî çîrokên we yan jî mijara we derbarê netewiyet wa de ye. Naverok. Naveroka yê derbarê zimanê wî de ye. Lê nikarê ew qesî îfadeya xwe bi kurdî bibînê. Na nabêjim yanî bi kurdî jî tê nivîsîn, bi erebî jî tê nivîsîn. Lê yanî ew kurdiya zêde zêde hîn belav nebûye yanî. Divê ku demê pêş de hin nivîskarên me baştir di vê mijarê de xwe kûr bikin, binivîsînin bi kurdî. Lê kurdî hejmareke baş pirtûk çêbûye. Çêbûne. Çêbûne. Ka projeya te yê dawî çi heye? Çi li ber dest? Tamam projeyên me ji xwe helbet her însan ku ew bernameyek li pêşiyayê tune bê nikarê jiyana xwe berdewam bike yanî hin tiştan dideynê pêşiya xwe li gorî yê xetê jî xwe dê jiyankirin yan jî dê meşandin. Helbete her însan projeyek di serî de heye kêm bê hindik bê zêde bê gereke bidê dû. Yanî projeyên me hene yanî taybet ez Yanî naxwazim bêjim ez jî yanî serê min de heye ku ez dikaribim projeyeke çîrok yan jî romanekê binivîsîm lê ez dibêjim hîn wext nehatiye. Hin tişt min nivîsandine weke xal ji bo ku karibê bê bîra min. Lê hîn wê destpêkirina wê tune ye. Yanî yek rastî bêjê. Eva çîroka û ji ku hatiye? Çawa? Nivîsandina çîrokê. Yanî yek bê çima çîrok ya roman? Tê çi bersivê bidî? Çima ne helbest, çima ne tişkî din? Ya gorî xwesteka min yanî ez dikarim xwesteka min ez ji helbestê hez dikim lê guhdar bikim. Lê wextê ku ez binivîsînim ez ê îhtîmal ez te'dê lê bikim. Ne? Îhtîmal ez helbestê biêşînim. Yanî ku helbest were êşan te'dê lê bikim. Guneh. Guneh. Ji Xwedê guneh. Ji Xwedê guneh e ku te'de li helbestê were her kes rabê her kes dikarê hestê xwe derbirînê. Di warê komîteya wêjeyê de em baş peyivîn. Saziya wê a jinên rewşenbîr çawa diçe? Baş diçe. Seroka wê gerekî ji hemû tefasîl li ba te bin. Belê ji xwe saziyê me rewşenbîrî di avakirina vê şoreşê de yanî destpêka vê şoreşê de her saziyekî wekê rewşenbîrî yanî em nebêjin ji aliyê hizbîtiyê ve yan jî her yekîtiyekê ve xwe çêkir. Lê dîsa em çiqasî hilweşînin jin tu nikarî hestê wê dûrî hev bixî yan jî tu wê belav bikî wele ev jin hestê naşbêhe jina hestê jina di. Yanî di vê derê de hin biryar ji serê salê de gelek rûniştinê me çêbûn di van saziyê me yê jinên rewşenbîr ku em karibin hemû jinan di bin sîwanekê de kom bikin. Dûrî windabûnê, dûrî van tiştên yanî bûyerên ku diqewimin nav me rewşenbîran de yanî me dixwest em jinan kom bikin bi taybet dikaribê êşa xwe ji hev re bêjê êşa xwe yanî êşa jina ku hîn ji mal derneketiye bizanibê. Gelek jin hene Şêwekariyekê xweş dikin yan jî karê desta baş dikin yan jî dengê wê xweş e yan jî dikarê gelek tiştan bike, dikarê perwerdê bi xwe bidê lê ev jin di riya vê hevbendiyê re em dikaribin xwe bigihînê de yan yan wê ev jin wê li paş bimînê yan jî em ê nebînin. Yanî hevbendiyê dixwast xwe heta jî werê xwe kom bike hin jinan weke bicivînê û bigihê biryara dawî ku konferansekî çêkê. Me konferansê xwe çêkir, delegeyên me jî baş hatibûn ji hemû pêkhateya. Mercê wê çi ne Ahîn? Yanî mercê wê na. Endametiyê. Endametiyê wele jin ku yanî heta jê were ku bikaribê bi milê çandî ve mijûl bê. Di wê qadê de. Di wê qadê de ku karibê binivîsînê. Dikaribê ku Jinek li ciyekê biêşê dikaribê ji êşa vê jinê derbasî nivîsê bike û li hemû jina jî parve bike. Dikaribê hevsengiyekê têxe navbera êşa wê jinê û jinên vê derê de. Yanî mercê wê ev in yanî ev jina ku karibê bigihînê, karibê kom bike, Karibê hişyarîkirekê bidê, karibê perwerdeyekê bidê, karibê we'yekê têxe nav vê civakê de. Yani ji ber ku di nav vê civakê de hîn ew êş tên kişandin ku jin tenê di malê dimînê, jin bi temenekî biçûk bizewicê, jin tenê ya tiştekî ye. Yanî ev na mercê me ev bû ku jin karibê hişyar bikê baştir bibê. Navendê we li ti bajarên din hene yan tenê li Qamişloyê? Na tenê li Qamişloyê. Tenê li Qamişloyê. Û li ti kantonên din? Kantonên din yanî axaftin tê kirin ku li Kobanê û Efrîn jî yan jî li Minbicê tiştin yanî projeyek li wir jî werê avakirin. Belê belê. Gelekî spas. Seroka Hevbendiya Jinên Rewşenbîr Ahîn Mihemed her wiha endama Komîteya Rêvebir. Komîteya Wêje. A Komîteya Wêje. Komîteya Wêje. Wêjeyê. Wêje. Ez pir kêfxweş bûm Ahîn. Me gelek tişt gotin bi rastî. Sağ bê. Hêviya serkeftinê û hetanî bernameyek din û carek din hevdû bîn hêvîdar im her serkeftî bin. Bîner û temaşevanên hêja spas ji bo temaşekirina we, guhdarîkirina we. Bi hêviya ku carek din jî hevdû bînin di bernameya Şeva Hicranê de a niha bi navê xwe û bi navê rewşenbîra me yî Kurd Ahîn Mihemed xatirekî pir germ, pir germ, pir germ. Şev xweş. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.